Dema dengê keseran di gewriya mirov de asê dibe û qîrîniya hîviyên miro bêdeng dibe, wî çaxî ewr bêhîvî dibe û şîna hîviyan êşan dibarîne. Guhdarên hêja silav û rêz, ez Xîtam Yûsif di xelekek nû de ji bernameya Keserê Bêhîviyan bi we re me. Da em qîrîniyên veşartî di singa mêvana xwe de biweşînin li ser pelek bêreng, da dengê keserên û azarên wê çavan werin nerîn. Destpêkê em bi xêr hatine te dikin di bernameya Keserê Bêhîviyan de. Ser seya xaleta xwe hatî û ser çavê min hatî û Xwedê min adî te bike û rehme li dê babê te û. Ciya Xiyas tu ji guhdarên me re xwe bidî naskirin? Navê min Bihar e Zikoyî. Ez Ciya Xiyas im. Ez ji Girgihê û li mala bavê min wê dê û min li Elî Gamê ji zewiciye. Ciya Xiyas te keçek heye kêm endam e. Tu ji guhdarên me re behsa kêm endamiya wê bikî. Belê xaletê ker e, keça min ya mezin e. Ker e û lal e û ne ji te xalî û ne tiştik jê re çênabit. Û li carna edra wê têgê rabimov ji rabimov ji rastî. Navê wê çi ye? Sebahê, navê Sebahê. Emrê sih sal çêbûye. Ji guhdarên me re çîroka kêm endamiya wê bêjî. Piştî şeş heft heyvê wê çû xaletê. Ser lapê xwe çû, jingî cîranê min got buha min got çi ye? Got keçika te mûr banî kitî denga heç ku tu bêjî qey denga nake. Min got day wela ez nizanî ya min e ewle ez tu him ji min çêtir zanî pana ez xwe ji wek zarok holê denga mû banî ki berê xwe rexmo veke ev hemû bêjî tu nabêjî berê xwe rexmo ve nakin. Giriyê wê ye insana û tu tiştê wê dî naxwerê sewta wê gelgê heye. Qîr di ber qîja holê zimênê keve guhê mûfa. Rabî min bi jinika got me fekê bibe rext xwe to lê bipirse û xesiya min ji golan tişkî jê nizanî hema nexwe here bo rext xwe to û mezin e û tu de hemû tişkî jê fêm nakin. Sala par çû. Ravê em çûyê me anî rext xtorê dêrigê gola em tişkî ji vê dê jê nizanî. Me birî Qamişlo gola kere û lale. Got kere û lale dermanê kê te ev keçik zikê te de ev derman hina da te ev keçik zikê te de holê hatiye. Me got çê nabe got na wela çê nabe elaca wê nîne. Ha Xwedê em ji xwe kî Xwedê heta em serê wê şûy holê har hemî hawara me te qîjên wê. Nahêle em serê wê bişûy. Ha Xwedê keça min hola xalet. Bavê ji extiyar ew ji nika tu bikî. Ha carna hole bênay tamê çi deraw tê. Êkî dij Xwedê rê veçe ew ji mala mezin e ji kurige. Carna wela hewlê hiltapilil erdê kevin. Lê hema em bêjin hewlê ji xêra Xwedê hema karê her dergî ji xwe re werê hema her harê bigerê baş. Ew ji welê we falin ciwan e. Ca hema min bêjin xwaze ma ev keçik ne hewlê biya. He navê me carna ser şewti carna tifekê ji xwe de wa girî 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 girî. Ya Rabbî ez vê ca ez bêjin zarokê mala ez dê ne xwe de elemê ez bêjim me qey hina wel vê keçikê kiriye. Em zanin ne kes kesî welê nekiye. Halê xwe girî. Hewlê bi hecî wextê girî vê ca. Holî girî me ji têca em ji girî. Ji aciziya xwe digirî. Eh eh pîregê harê ji welê ku got adiz bi pênavê teng bi nikare biştexile ku ha holê bi girî heta piçkî berdit. Ha xwedê xala te holê. Xwedê tampil tên camêra xêra xwe deh ca xêra xwe tişta ji dinê deh ca gotî pera dinê tişta ji dinê û welê din par ji xwedê çê nas kirî jê re mana texsîr nake xwedê bide hewa wa têde mana rastî xweş erê wan. Çê dîtî hema çê dîtî texsîra wê nakin erê wan. Vica hawê rojê pîregî wek ciya te haw ji gal va şiqin hede. Jê re şimigî rêkê bî. Kirî bî rêkî wala heqê şimigî 500 wereqe. Me anî jê re ew şimiga nuh nekiringê xwe de ya kevne qetayî di ser kiringê xwe. Ew şimiga nuh girt û avêt. Ê ne mezbût e ji leman. Mezbût biyayî wele bî xalet. Qey jinikî mane dîtibî nas kirîbî. Qey gotî wela şimgayê qeta ez jê rêkî rêkî xêra xwe jê re rêkî bî hurmetê. Em hekû neke ew bê şimga nuh bikin xwe de nekin. Xwarina wê ji zêde ye. Niho zaroka hemiyê de ew pitirê xwe û welê ji zexm nabin. Zeîf e, hal tu bê darî han wek xwe cilin xwe kê. Min got heqa cilê eynî bi ser xwe de ê kiya xwe ber xwe. Û li min ji qey xwe xwe gelek cil lê niha. Ew dinya germ e ez qet ez du qeta lê kes bi dinya germ e bila xwe nede ku nehe bêna xwe dengê nexweş e. Ew ê çi dîsa weqa cila li xwe kir. Ez va cilê jê bêxe ez bijim ez jê re şûyî dane ser şelîtê ê nahêle cilgê ziwa bû dîsa çi wa cilê şil êne li xwe kir. Zivistan bê hû li ber erdê bê ev keçikê çi dîsa wa cilê şil xwe kir wayê dî êx. Vê ev cilê bi hetan va cilan bişewtînî bavê jî min got hindî lê bikî pêş vê hetan neşewtînî ew nasekine. Bêje yanî vê ille wa cila cî ser xwe bike. Xwedê edetayê ev edetayê. Ha xwedê caran di ber qêja welê li rehê ji pêlava danir zarokayê min û xwe. Ne kesê no tu can ara bi zarokê tu kesî. Erê bi xwedê. Hema bes mal de. Hema malê de welê. Tu ji me re bêjî hin hin zehmetiyê sebah şewere kirîn. Xwedê xaletê sabah welê ji me çêke mana rastî xweş e. Xwedê me gomekî xanî de girêdî. Me deyî lê girt. Me deyî lê girt dîsanê jingê cîrana ha guharî ha gu buhar gunehe keça te keçî berde berde. Bila çi bike ka wê çi ke hema çi bike hûn ji xwe biqedîn û hema ha ji xwe bi tu şewe neke. Bila hema bike neke xênî de êca gunehê mînin şewe re. Min got min got cîrana ne ez hew tehmil ke. Bêhna min ji teng bi, va qîja serê min de kê, rehê ji tiştanê bi guhê min de, zaroga de, yê min de. Ê wela holê ne cayge ne du cay min tehmil bike. Holê ji nişkî ve bazin xwe ha xwe quncirga li wa kit. Quncirga li wa kit holê wa giviş. Vica xwe ha ji ber bazde heta em welhasil em qedînî mam çi bike xalet. Em qedînî mam çi bike mane me dîna me û kere û lale û em mecbîrî mam çi bike. Ema ev e me sawê hilaniye em jê natirsî. Ya xwe hinik dî hanik de taze newêro mala me ji ber wê. Pê jê tirsî. Hino zaro carna tê di xwe di pişt ciya xwe bêje wê tê me. Ev ji ne xaletê deyn heve nake ez guhê milê guhê milê ez nahêle. Ha xwedê xaletê qêjna welê di wellahî bilê carna hinik girê kera got qime dengê qêja wê seh kiriye. Li me girê kera dengê qêja wê seh kiriye. Em were xwe dibêjin çik e xuda ji te xalî nîne û dengê keran ji binî denga nake hev qîja din û carna wele edrayê têkî bixze merji wela firax bi çi bi rojê hetê ve her du isbuha em henefî kirin 200 wereqem henefiya xwe dê ew ê çi şikênit. Avê cem hûn mû ji adiz bi rastî mana cana mû ji adiz bijî em jî dema ana tişt giranê mam kay her henefîgî bikir. Xwedê adizê ev sih sal em holê pê re qedînî. Ev sih sal e. Xwedê em cihê danî ser yê rehê zaroka ez bijama ça bi erdûgî pê ve dibi bela êca bir bela serê me. Ser tix cihê xwe girê avê ji li erdê de bije ser tex pal nadit erdê pal did. Vîca wê şêvê beqik dîtke lê biye reş. Beqik dît ke qêr û hezîmen wê şêvê xil çavê neketke heta bi sû. Hû li ma şipiya. Wellahî hû li şipiya sekiniye. Girtiye betaniya xwe ji girtî bi xwe yanî ev ji neyê baz dihêj. Wê reve ji ber vê beqik. Ya Rabî hingî me danî ser textê xwe tune. Me danî ji derik dî tune. Got hec ku bê qijqija wê ma hişiya heta sû. Ha Xwedê ev holê yanî ev hema biyê tê bîra min e. Eha min qasê girê xwe cilgê xwe qetîne. Cilgê neh tu jê re ez bîne, hurmet ki we ciya te xêra xwe jê re bîne, tu fekê min qasa girtê xwe we qetîne. Em çi ji me qasê ji destê derxîne rabime. Ha Xwedê ev edetayê wele. Mam çi bike ew ji şixulê Xwedê ye. Xwedê wile çêkiriye. Me gomî kî ma de girê dê alemê got gunehê min şer me xwe ji dilê me neragirt. Me ji dilê me ji neragirt me got gunehê ê cay min ji me re maxtê nexwe em tehmilay nekî kê kit. Em mecbûr bî me got dihan bila holê nêv zaroga de bi guhê me ji dilê bi heta ka Xwedê çawa çêkir. Du camê got bidin me ez ê biçê Tirka û va Iraqê va da çêkije me ji dil nehişt. Me ji dil nehişt be got belku ez bi wa derê dû çêbû. Ez ê çêbû ji xwe giha me. Ne çêbû dîsa ez ê keçikê diheve. Ha holê ku me. Ê me got dehê bêje aha fekê keçika xwe kinê lapê alemê de keçika an kuşti an tişti lê kê me fihêt kir rast. Me got em ça keçika xwe kinê lapê alemê keçika mezin e û kamle û ev hevalê sê zarokê wê hene. Yê çilgî min wa ê du ketiye sê zarokê wa hene. Ê xwedê jê re bihêle erê wele. Ji xwezê me dey nekiriya. Hema çişme bike xemrek ve welegî qîj nadi ya sitar mû biji mû fên dî namîne mal de emî ji ber baz diçî. Cana xwe dest derkeve derê malê ji ber wê zarû welê bêjin cana ma ne zarû ji ma ne rastî xweş cana jê aciz bibije rabinê min got dayê ma qey dîne ma bila heta sûbî we bike bêje ma ne tu bînî hiç serê me de nehişt hiç serê me de nehişt ma ma hal ê ma çav ji şixulê xwe dê. Digot li nû heft tasî xwarin danî ber wê Ew ê xwe lask ez başqe ji xwarinayê dimê. Ez başqe dimê ez bijda nêv zarokayê ber û têr nexwe. Ez barayê sehengayê dagirî jê re dimê çi tij be. Ew ê xwe wê dîsa bazitê dîsa dê hinek dîbalekê yanî têr xwarina wê ê kotekî ye. Hema wek tiştkî kotekî hema car ça bi tê dev ji xwarinê berde. Rojê heftê ve hewl destê nêv xwarin de li henefiyê ve. Ha xwedê edeta wê ev edet e. Ha no bide qêja tu dîl vê dê edar nakî. Qêj bide qêja. Tu bêjî wê tu xwe jê tirs. Na rastî xweş. Erê xwedê ha xwedê mesle tay hûle xwedê bo ji extiyar dî nika tu şixulê bike ha ji cana çi vê sûka hege hîna qera xwe tiştik daye anî ha neha xwedê delîle hema xwedê qedîn wala keçika min wala çi çolê şixul ya ji vê kiçitirê ew çi şixul ji xwe re feqîrî şixulê we gotiye aşê ve yê paleyê ye tiştê welê Hema xwedê qedî. Wela sê ça heywanê me ji xwe re xwey kirîne. Ji ber ku çi mastê me got her mû nika her rû mast bikirre, mast giran e. Ya me sê ça xwe kir me got ma hema têra mastê zarokayê jê. Ha xwedê xaletê holê ez ji te re bêjim. Sebah û xwe tu dihesî çi tişt wê aciz dikin? Yanî ji çi tiştî aciz Çi tiştî? Xwedê sebah ez ez tiştik wê aciz nakim. No no. Zarok li qajikê hinek êk wete no çikolat kir ke ha devê zaro destê zarokê min de. Ênike destê wê de jî. Kuro ez bij de bixwe bixwe de bide bixwe her sibah goyê te bînim bixwe tu bixwe. Bij nedî bila sibahê re bid. Zarokê te wele qedrê wê dikin? E, erê wallah. Wallah ez zarokê min em bar nekî wele qedrê wê kin. Bo wele tehmil nakin. Wallah dîsa hemdullah dîsa baş e tehmila wê kin. Dîsa şikir ji Xwedê re bo wê bi zarok birê kurê bi birên wê xweha wê dîsa tehmila wê kin. Elûmîn û feqîre ma yê çi bikin mecbîr e. Mana xwe em çi bikin? Wallah hema holê em biza zarokê mana bela xwe lê de bela xwe ji em ji wa zaroka navekin mana rastî xweş em ji çûn bela xwe ji sibahê de. Can fekir qeşqeja ser şayê. Wan nîvê şêvê em hev xewna xewna xwe bînî, em rabî sebah ne nêv cihê xwe de. Keçî ka kwê ve çû em veke wa çû ser şarê sekin. Ya Rabbî, ma mû newê mû em pîregî em çiyayê me ez newrê her vî demê şêvê derkev ji hewşê derkeve. Difekir sebaha çû ser şarê sekin. Kî vê dêre biborê bayê bayê ji wa re çêke. Bi cem fihêt kem ji ma yê xerîb nizanî bi ji qeyv keçik ka ji ber çi holê bayê bayê ji me re çêke. Yê bizanê fêm bikê ma nezane çawe ema ema kifşe. Yê fêm nekim û fêhêt min ji xwe fekê la rastê cara em dê heytî nemênî mal de. Emênî mal de min ji eybe ton li bayê bayê zilama re çêkê ji kor bi çi bi bayê bayê ji wa re çêkê. Hema no pîrek ji xem nakin. Hema kê bi bayê bayê ji wa re çêkê. Vica no har hemî ziyarê vekê. Vica sipê qehrê. Ez biçûm ziyar sibahê vekê. Ha xwedê şixulê sibahê ev şixul. Bimîne neşûştî heft sal e ez û xweha wê em ê kotegê hebela bi qijqija wê ser va mala keve heta em serê wê jî hestiyê me serê bidin. Nahêle em bişû, nahêle em bişû. Cilgê wê welê, serê wê welê hema tiştê welê hema ji xwarina xwe ve baş e. Xwarinê ha nû xwarinê ez çêkir zaroka re firavînê çêkir ew mole nade ew xwarine çêbû. Wê bazı bêje ille tê va yanî bi qij û vîja yanî valeke ji min re ez zanim bes da xwarinê ki dehê wê kit. Zane ez tu yek direş texlî ku xwe yanî denga nake ji lê me bîne zane mo ji texlî. Wala zilam bi cay hat got kamê navê secilînê. Belkî meaşek tiştik jê re em derxîn. Vica defte eyla me hingî nebî, nebî. Ê ku bê defte eyl çê nabe. Ku belkî meaşek jê re derkeve. Carna tifekî ji nişkê ve bi qijqija wê em bazî em çi em çi em fekî em ji xwedê sibeh ille tiştek bela xwe lê. Em çi tifekî hûn zarokê kiçik baz diçi em were nake em ê çi em zayê kê niş me bi zayê kê ne rastî. Mane min çi gotiye ciyawa bowa min gotiye xwedê dî zarokê bela xwe sebehê bi dest qebîl nake şere xwedê zê çi şikayeta heve kir. Îvca niza yê kê ne wela ez we nas nakim. Baz diçi maz diçi ez yê kiçik ne yê mezin ne ne yê mezin. Eh, yani me ji zanista vehkera û lale û dîne. Bîne henege xwe lê dikin ka kevra avêjinê û bi qîjqîja wê ew ji çi wa ha. Wala ew ji beziwa were nagihê. Eh, sibah ji çavê yani sibah ji destê bigihê wa wê li wa bide rastî. Bes were nagihê. Baz de. Bunu çadanık çadanı bevide evi çadanı çayı xelas kit. Bana em em hemî çadan gibi xwe. Em hemdilem nehde kilfetî. Em hemî çadan gibi xwe. Ew çadan six çad bise hesabê. Ew ew welê hingî hiş çayê. Gelgî hiş çayê. Çiya Qiyas Dolê Hajî Dimînî hekî bandora kêm endamiya Sebahê li ser xwe û birayê wê hene. Xwedê Sebah yanî ji xwe û birayê xwe carna ji me ne rastî xweş e. Carna ji ev ev kurê me ne ev ji wê min e ev kurik ji wê kiçiktir e dil xwe de ev e ya mezin ha. Xwedê ev e ya mezin Sebah. Carna ji nişkî ve bazik vî kurê ve kurê kenê xwe ke. Maze çi ke ma ne zano çawe dey nakit kenê xwe ke. Bêje diyê diyê min gotiye. Diyê wela sibeh bela xweş min nabe. Min got de guhê xwe nede sibehê dayê ma zê çi ke? Ma guhê xwe nede ke. Got dîne ma min got ewlad dîne lê ma ne tu xwe zanî dîn. Ma ça ne dîne ma dîn şepê dî ça ne. Wextê bazit te wextê mal de qî qîro qîro vêro vê qîj qîja wê xwe dest doşega herî dane bin de li hêfa herî zivistanê cemidî min got wela sar e bin bataniyê de ma ne me bin hêfa de dar neke min ba li hêfê de ke li hêf xwe de neke. Bin bataniyê te. Bin bata zivistan û batanî. Ew ê lihêv girt avê lihêfa paqij mişûştî avê nê vê heriyê avê de çû bataniyê xwe xwe de kir. Paner zivistana mû bin bataniyê lihêfê de kote edar kir. Lê bataniyayê me kote pê de. Ew xwe deh car zarokê me bêje dînê dînê em pê qeherî. Ma em pê qeherî ma me çi em ji da qurçîn em ji kama belgo gunehê de ema xwedê xwe şeve re nahêle. Ma me çi şevek. Hevalê zarokê te tena nadine wan. No, na ala xwedê kes min seh nekê. Ti kesî teh neda zarokê me. No, no, no. Ma ne xwedê gi semûr he û remezan e man kaybê bextiyal alemê bikî. Carna ala holo zarok bêje diyê filan kesê gotiye xwe ta weke rula çik. Xwe ta dînê çik. Ha ma ha holo bêje çawe yanî. Pirsa wê. A holo pirs bû. Bes. Ê xwedê min mecbîr e min pê aciz bit. Ma ne û cebarî aciz bi ma mo çik. Ama me ji qey şuxlê xwedê ye ew ji şikir ji xwedê ma çik. Ne yê evdan e. Yê evdan ne xweş e xalekî bes yê xwedê xweş. Xwedê çi ji mo bike xweş. Allah xudu cara ke qij qij welê ke bazı delî di cama dîrî şikênê firax bikev ber şûşe bikev ber şikênit. Şikênî bi çi tişt destê vê de bê wê avêjin. Wê avêjin a vê em carna ha holê destê xwe dî ber serê xwe em bi ji serê me di derya me di. Carna welê çi bikev ber avêjin. Welê wela bila carna welê qij qij welê ke ez rûnê dera hew ez halê xwe ma girî ez bijî xwe ma ev mana ez ê çik ez girî heta piçikî bêhna min fera bit. Xwedê xaletê Xwedê me gotî ez ji carna qehê ez bijî Xwedê mana ez ji evda te me. Mana xwe ma her roja xwedê te ez xwe dayî te ruhê min bistandiya te ez nehiştiya sax ez holî pê vê keçikê neqehriya. Ma qey ne ha xwedê havalê hemî mêr kirine xwedê zewicîne xwedê zarokê wa çêbîne jê re xwedê çin pambiya çe çin şixulê çolê ji xwe re kin çin hemî şixula kin wellahî bilê keçikê hew ji havala wê got Te ji stoyê de gerdeniya zêr bi guharê zêr gerdenî pê min bi guhav ji hevala sebahê hewl ji xwe re pê şixulê çolê ve çêkiriye. Ê xwedê min ji vê sebeha re çolê ji min re bişixulê, ji xwe re bike zêr, ji xwe re xwe ve bike, deh cilê sibehî ji xwe re pê bikire, li xwe bike, bidê we gotî misrafa xwe pê hema pê biqedê. Xwedê ez ji mirêkarek sebah mêr bike, xwedê ez mirêkarê ah ez gê xelkê bînî, xwedê havalê ez bînî, ez bijî fekê jarê hinek keça min ji havala filan kesê bî fekê haha zewicî zargê jê re çêbî aha fekê ah aha tu dengê sehkê ev e ji te xaliya. Ha Xwedê e. Xwedê xaletê mo pê qehrê ça mo pê neqehrê. Xwedê em ji minê kaya gotî me ji mê bijî xwezî keça me ji weya xelkê biya ne holê ker û lal biya holê edrê neketiya ne da ber qîja firaxê me avêjê tiştê me avêjê xwarina min deh car rêjê. Xwedê em ji minê kayê bizewiciya Xwedê em ji minê kayê xwendin bikiya biçe şixulê çolê bikiya xwendin ji tune bila biçe şixulê çolê ji xwe re bikî. Ez fikirê ez bijî jarê. Hema ez ez extiyar bû tune ka kê vê keçikê xwey ke xwedê ez bawer nakin xwe xwey bike xwedê jin bira xwey nakin xwedê bira xwey nakin xwedê ez bawer nakit kes xwey bike ez bawer nakit bica hema hêvî min calê ji xwedayê mezin e. Sabah tu çay? Sabah tu çay? Ka bixe cilo xwe bixe ki dilde. Bila. De. Ka bixe. Ha xwe de xala. Tu bînî ez bêjim a cilê te yê xişte re şûna. Sabah. Qemîsê xwe bixem xefekê eve yek. He. Eve yek. Konek hemû kirîne hildaynî danînî vê derê ji. Eve sê. Eve çar. A serê xwe dinalem destê xwe bi serê û kotegê hevela em şû. Tu jê fêm dikî xalet? Xwe dest tişkî jê fêm nakit. Erê wala. Ez tişkî jê fêm nakim. Na walahi em jê fêm nakin. Ne xwe ne bira ne ez ez cayê min xwe ez tişkî jê fêm nakin. Em hingî aşayetê diyê ji em holê çikî hurde hûde nizanin. Malê de kî bara bêhtir nêzîkî wê? Hema her ez. Her tî. Ere xwed. Hema her ez vê dî kes welê lê ne lê napirsin na. Û carna serê min xwe êşî ez destê wê lê dani ser serê xwe qur'a çêkit. Çêkit serê min pê piçkêlê sivik bit. Mû zani serê min pê sivik bit. Eh. Mû zano li destê wê ez dani ser serê xwe û ser vî da mehda xwe ji cana zil biji bi ferikîne yanî welê pê eşeretê zanin. Zani wela çêkit. Çêkiş min re zanî Quran destê wê welê li min xweş tê. Ha pekî zane ez bas dikim. Sabah tu hiciya xwe dikî? Evê destê xwe serê min te bi zane ez biji serê min bixweyîne. Hûn tu destê wê dani ser serê min wê xweyîne tu dani ser dergiya xwe tu bije ma welê çêke wê zane. Hûl min fek ha kar heta sê hûl min fek. Ez qerime û naqerim. Ala tu, ala tu hû li ser va kundilgê xwe rînê. Min balingî danî bin de nerûnise. Min hû li guha min rînê erdê, a hû li çiken, ala tu xwe de hû li ser kundilgê xwe. Nêv cihê xwe de ser kundilga rînê. Nêv cihê xwe de ser kundilga sekine. Carna tifekî wa nêv ciha de avî demî ma tu nabînî germ e ne? Tifekî hû li bataniya xwe li ê pêça ê pêça. Keçê min got ma ev sebah niho xêr e rebenê heta niho ma xew de tu jî nehatî bi. Ez çi sipe guhê xwe hêdûka di ser sewta nefesa ez bij wela sax e tu jî nehatiye. Wanê de bataniyê de hû li xwe pêçayê. Cana zaro bijî tê sebah naxwerê. Ku dayê wela wa hêj maye xew de. Û cana hêj feja qet fekê şiyare. Wa çû li ser şarê sekin. Em bijî kama ka ev qemîs gite min ji te re şûyî ka çepûnê xwe bêxe wê qîş qîş ki serê me de xwe dinahêl. Çava xwe dike. Tu jê natirse. A xwedê wele. Û bi xwe zêde jî nake ez ku. Ya xwe gelgê kêmê kêmê dit mo zani kêmê dit. Hemû cê betal û etal û ne şixul û ne emil û tê bi xwe vexwe û bi çi xwe zêde nakin. Dawî em spasiya te dikin Çiyaxiyaz. Ser serê xaleta xwe hatî, ser çavê min hatî, rehmel dê bavê te. Spasiya te dikin ku te me derbasî mala xwe kir. Û ez ku wî serê te bê, wela ez ser serê xaleta xwe hatî. Em ne hêjanê hûn ti qesta me kî û ser serê xaleta xwe hatî, ser çavê min hatî. Guhdarên delal em gihan dawiya xeleka xwe ji bernameya Keserê Bî Hêviyan û heta xelekeka din hûn bimînin di xweşiyê de.